Li cem Duruziyan temaşevanên hêja simbêl semboleke olî ye, tiştekî pîroz e, bi taybetî li cem şêxên Duruziyan. Duruzî dibêjin dirêjkirina simbêlan wacib e. Yanî nabe were kurkirin ji ber wê yekê jî dema ku çekdaran di dema êrişa li ser Siwêda de simbêlên wan kur kirin weke binpêkirineke mezin li cem wan hate dîtin. Kurkirina simbêlên wan weke binpêkirina bawerî, ol û rûmeta wan bû. Ev mijar bû rojeveke cîhanî. Hemû dinya li ser wan dîmenan axifî. Rûdawê ev pirsa kurkirina simêlan ji berdevkê Emîndarê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî jî ducarî kir. Me jî di bultena xwe de ev du roj in yanî duh û îro em girîngiyeke mezin bi rastî didin vê babetê. Tiştekî din jî ji we re bêjim, Şêx Mehrec Şahîn yê 80 salî ku çekdaran simbêlê wî kur kiribû, ev kes e, ev ixtiyara ye. Neviya wî doh gotibû ku ew miriye lê îro derket nemiriye, sax e. Raporteke me li ser vê babetê heye lê temaşe bikin. السلاح وما بدناش منك شيء. اقول لك بمالي بعيالي. حلق له ولا؟ Pîremêrekî Drûzan e li Swêdaya Sûriyê. كارنينات عندك. هذا يمكن ايوه. Rûbirûyî yekê ji qirêjtirîn corên tinazpêkirinê di temenê xwe de dibe. في ساردينات عندك. هذا يمكن ايوه. Hêzên ser bi hikûmeta Sûriyê di van girtevîdeoyan de derdikevin piştî ku diçine nav Swêdayê kî bê ber destên wan simbêlên wî ditaşin. Ruh û simbêl ji bo Drûzan semboleke ayînî û pîroz e. Çekan bide me, êdî em tiştekî bi we nakin. Son dixwim ku çekên me nînin. Simbêlên wî bitaşe. Ev ew kiryar in ku beşek ji civaka navdewletî jê ditirsiya eger hêzên ser bi hikûmeta Sûriyê biçûna nav Swêdayê. Ne kesek û ne du kes. Wan simbêlên her kesekî ji wan taşiye, wan vîdyo tomar kirine û belav kirine. Van simbêlan bi eşkere rake. Tu çi? Tu çi? Tu çi? Tu berazî. Tu çi? Hêzên ser bi hikûmeta Sûriyê meqes û makîneyên rihtaşînê û mûs ji bo simbêltaşîna Drûzan bi kar anîne. Beşek ji wan di dema wê serederiyê de rûbirûyî lêdan û îşkenceyê jî bûne.